Temaşvanên hêja îro me serdana Çiyayê Kezwana careke din kir. Hûn tev de dizanin ku îsal saleke bi xêr û bêr bû ji bo tevahiya gelê vê herêmê. Lê Çiyayê Kezwana, deşta Çiyayê Kezwana dobelan hene. Wek ev kesên ku hûn dibînin li dobelana digerin. السنة السنة بخير ولا السنة الماضية؟ لا والله السنة ما شاء الله خير وربيع. مو؟ يلا نصلي على النبي. Em gihaştin keleha Sukerayê ya li Çiyayê Kezwana ku di serdema Selaheddîn el Eyûbî ev keleh hatiye avakirin, çend caran hatiye wêrankirin. Him serdema DAIŞ'ê û him jî dema ku rejîm têk çû îdî diyar e ku gelek wêrankirin lê hatiye kirin. Temaşvanên hêja ev li ser kelehê ne em niha bi rastî sîstema parastina vê kelehê diyar e pir xefsên wê hene. Binerin li vê dera weke şikeftan e lê ser hatiye girtin. Ev yek e binerin li vir bi rastî cihekî pir kûr e. Ev weke şikeftekî pir kûr e yanî heta çavê mirov dibîne kûr e em nizanin ji ber min di destpêkê de got sîstema parastina vê kelehê ji aliyê serdema rejîma Behsê her wiha êdî gihaşt rêveberiya xweser hinekî hatiye parastin. Ev keleh bûye cihê bihinvedanê ji tevahiya xelkên Rojavayê Kurdistanê binerin li vê dera geştyar hatine bihinvedanê dikin. Ev her buhar şîn dibe êdî geştyar jî pê re gerê xwe dikin li derdora vê kelehê, keleha Sukerayê ku li ser çiyayê Ebdilezîz Çiyayê Kezwana yê ku tê zanîn 85 kîlometr başûr rojavayê Hesekê dikeve li ser panaya 25 kîlometr. Devera herî naskirî ev keleh e. Lê tiştnî ku tê de ne heta niha jî bi rastî em nizanin. Dibe ku dîroknas vê yekê baş jê fêm dikin lê di aliyê parastinê de ew heta niha hîn winda maye.